Maçek ji lêvan Porzêrîn û çavkesk û rûrojê, ebruheyv û stêrk pişkojê, kufr û îman du ayetên lêvên sor, ê maçek jêbir bihiştî, ê jênebir çû dojê. Feleka etles kembera xwe berdaye ser bejnê, pirnaz û delal dêm ji gula ber rojê. Maçek berî sih salî daye min ji lêvan, ji wê çaxê xewa min nayê, ne bi şev ne bi rojê. Îsal min maçek jêxwest gona, ji dêman min gona, ji lêvan min gojê. Min maçek jê birû bi hezaran ketin ber pê wê, dema hem bêskirim wê awir piling û dilsojê.